Piştî ku li 24 yek bi biryara Zankoya Duhok Kulîja Êvaran li Amêdiyê bête vekirin û nêzîkî 70 xwînkarên beşên Îngilîzî û Komelatî û Kurdî û Bîrkarî wergirtîn. Evro dîsan bi biryara Zankoya Duhok dergehên ewê kulîjê hatine girtin. Lewma jî bûye cihê dilgiranî û serûsûrmaniya xwînkarên kulîja navbirî. Eger zanko jî vêdin eve zanko Amêdiyê ya vekirî. Stafê wê hazir e. Rojane em çîne Duhokê teqrîben 230 kîlometre em ê dibirîn pêxemer rastvekirina şehad. Em daxwazê dikin her çi zû ye. Bo me zanko me li vêrê tertîb kin. Çunkî me çi arîşe nînin em li vêrê gelek mirtahîn. Rêka me ji ber meselê emnî geleka xeter e û madiyen jî zirûf ber çav in. Ya li Duhokê neqla vêre kirî careka dî ji nişkekê ve yê dibêjin dergê wê hate girtin qesta Duhokê bikin û herne Duhokê. Em jî nerazî ne vê çandê me jî mafê heye wekî qeza xelkê qeza Amêdiyê me jî zanko xwe hebît me jî kulya xwe hebît wekî hemî qezayê dî. Wek ew dibêjin erê bûçî li qezayên Zaxo û Akirê û Şêxan ev zankoye hene û bûçî li Amêdiyê zankoyê dikene arîşe. Em wayê heyvekî em dewamê li vê zankoyê dikin. Ev rûkê em ê tadê mifaje pişt me re tadê kombûna kirî dengdana kirî sema sîrê me û mehayî jê ne. Ya duwê yê biryarekê spêdê den şevê lakî tê den. Em em gel vê çendê nînîn. Qeza me mastirîn qeza ye. Me jî mafê xwendinê ye. Heywekî her mamosteyekî Duhokê, Zaxo bît, Akirê bît, Şêxan bît. Piştî Kulîja Perwerda Binyar li Amêdiyê hatiye vekirin û bi egera nerazîbûn û fişarê mamostayên derdûrî Amêdiyê, Kulîja Êvaran jî li Amêdiyê hate vekirin bo mamostayên deverê. Lê ji nişkekê ve û piştî borîna heyvekê li ser dewama wan xwîndkaran evro dergehê ewê kulîjê hate girtin. Xwîndkar jî dibêjin buhaneya zankoyê ew e ku mamostayên wanebêj nasnava zanistiyê nîne. Lê li vêre pisyar ew e erê bûçî li spêdehiya nasnava zanistiyê heye û bûçî li êvaran nîne. Nîhat Uremariyê NRT, qeza Amêdiyê.